Emin visa feyim ışık duvalat de ve şan diye emin benim ser ekranın ve feyim ışık cihi kala kasra Erdoğan dike u dolabın kuluye deri de zıvırın Nurhan diye. Dema de sala de hezar u dahan de bihara Araban despekir, nijat perestin oldar in Türk liser hukum bun. Divan salan de bi siyaseta kurahiya stratejik ajanda in xoyin veşarti diyar kirin. Duxestin reyli kemalizme bigrin, kurdan li dora xoya bicivinin u li rojata navin bi siyaseta Osmaniyanu hukumraniyeke berfreh damezrinin. Aloziya li Suriyeji jukhare veke derfet hesbandin. Wosaji jukhwe bawer bunku ve de hayamek kinde bikarbin li Şami li mizgefta Selahaddin Eyyubi nimeja sibihi bikin. Jibo veji jiba kuri Afrika'yı çetek şandın Suriye. Bisedan kamyon çek şandın ji çete anre. Wan perverdekirin, lep serneketin. Kurdên Rojava û berxwedên Bakurê Kurdistanê rênedan çeteyên nijadperestên Tirk ên oldar. Ji bo bikaribin rê li siyaseta xwe vekin pêvajoya çareseriyê dane destpêkirin. Hesabê xwe ewil li ser Rojava kirin, lê dîsa bi ser neketin. Tevgera Kurd pêşî li wan venekir. Ev bû sedem ku di sala 2015-an de li dijî Kurdan careke din şer bidin destpêkirin û bi hemû rê û rêbazan dest bi kuştin û qetliyaman kirin. Çawa ku di lîstîkên pêvajoya çareseriyê de bi ser neketin, di şerê li dijî Kurdan de jî bi ser neket. Ev yek, entrîkayên qesrê zêdetir eşkere kirin. Ji nîşka ve hemû kes pêhisyan ku Erdoğan nexweş e û li ber mirinê ye. Demek ki şirikevi faşist devlet bahçelici ketibu heman halide. Erdoğan nexweşe ne nexweşe le aliye ki. Ve bimre yanji ve nemre ne derde. Dert eveku tişten teyne jin ne tişten xwezayne. Heruha be qanaateki mezin dikarim bejim ku hemu tişten teyne jin jiber entrikayin qesene. Şer her ku qirêj bû lawaziya wan derkete holê û bi ser neketin. U ve carê dest pêkirin binê hev kolan. Berê Süleyman Soylu û Berat Albayraqê ku zava dest bi şerê hev kirin. Süleymanê sigorta jî bi serket. Lê zava paşnevek şiya şerê xwe ji binî ve domand û didomîne. Erdoğan her çû zêdetir lawaz bû. Derdora wî qelaftin. Êdî wisa lê hat ku nikare du gavan bavêje. Şîrîkê wî jî nikare du peyvan li hev vegerîne. Dev û lêvê wî bi hev dikevin. Yek jivan jî ne tiştên xwezayîne. Êdî hev du jarî dikin, çi dikin em dizanin. Lê em zanin tiştên beryanaha anîne serê Ecevîd, niha jî bi serê Erdoğan û Bahçelî tînin. Faî jî gelekin. Êdî li her devera qesrê entrîqa dilîze. Belkî hine kes wisa difikirin ku ew ji ber dengê navxweyî bi hev ketine û lîstîkan li hev dikin. Na ne wisa ye, ji ber ku di şerê li dijî Kurdan de bi ser neketin, bi hev ketine. Hevketina wan jî bi lîstîkên wan xwe didê der. Niha aqlekî din di dewrê de ye. Wisa hesab dikin ku bê ku ti tişt bi nizama wan werê, ew ê bikaribin derbasî heyameke din bibin. Lê divê ew jî baş bizanibin, yên dawî li van lîstîkan bîne ne entrîkayê wanin, yên dawî li wan bîne hêst û berxwedana Kurdane. Eger ji vê dersê negrin, wê dawiya kemalîstên niha ku careke din xwe amadeyê hukumraniyê dikin, ji Erdoğan cudatir nebe.